Bi piştevaniya asîmaniya Firokeyên Şer ên Tirkiyeyê, hêzên Mertala Ferat ji beriya hefteyekê ve êrişên xwe bi ser bajarê Babê ve bi armanca kontrolkirinê didomînin. Û di berdewamiya şerê di navbera Mertala Ferat û rêxistina Daişê de, taniha gelek kuştî û birîndar ji her du aliyan veketin. Fermandarên Artêşa Azad yên ku di operasyona Mertala Ferat de beşdarin ragihandin. Ku Firokeyên Şer ên Tirkiyeyê di çarçoveya vê operasyonê de û di heyama 24 demjimêrên borî de, xalên rêxistina Daişê li bajarê Babê û gundewarê wê bi dehan êrişên asîmanî armanc kirin û di encamê de ziyanên madî û canî mezingî hane çekdarên Daişê. Her wiha li gorî serokerkana Tirkiyeyê di van êrişan de bêtirî 48 çekdarên Daişê hatin kuştin. Lê tevî van operasyonan li gorî hinçavkaniyan, hêzên Mertala Ferat gelek caran di hewldanên pêşketinê de li rojhilatî bajarê Babê, li nêzî gundên Siflaniyê û Bezaa bi ser neketin. Ji aliyekî din ve avêjdok û tankên Tirkiyeyê xalên rêxistina Daişê li taxên Rojavayê Minbicê bi dijwarî topbaran kirin, di encamê de ziyanên madî çêbûn. Û wekî bersivekê li ser van operasyonan, çekdarên rêxistina Daişê bi hejmarek otomobîlên bombekirî hêzên Mertala Feratê li gundê Siflaniyê armanc kirin û di encamê de li gorî zanayariyan, pênc leşkerên Tirk hatin kuştin û taniha jî li pirraniya aniyên rojhilatî bajarê Babê, şer di navbera Mertala Ferat û rêxistina Daişê de berdewam e.